Me serwextî agahiyên herî dawî derbarê vê pêngava gogê Kongra Star li bajarê Hesekê êdî pê rabûye. Li gorî agahiyên ku te mer parve kirin li 11 cihan ez bawerim li bajarê Hesekê hatiye destpêkirin. Kerem bik weşan li bateyî. Roj baş Aras, bi rastî jî ji bo vê pêngava ku Kongra Star dest pê kiriye li 11 navçeya û kantona Hesekê jî dibe 12 cî ev kampanyê dest pê kiriye. Ew jî ji bo nameya dênin ji bo Rêber Abdullah Ocalan di çarçoveya ez dixwazim Rêber Abdullah Ocalan bivînin. Bi rastî jî ev navçeyên ku lê name tê dayîn li bajarê Hesekê Li Til Temir, Zirganê, li Kampa Waşûkanî, Kampa Serê Kaniyê, Mergeda, Erîşa û û bajarê Hesekê ciyê Muqataê jî tev wê jî 12 cî hatiye eyarkirin bo name lê were dayîn. Rastî jî di van nameyana de jî jinên Kongra Star, jinên saziya, jinên çalakvan tê de hestê xwe dê tînin, tê de çi dixwazin ji bo Rêber Abdullah Ocalan û ji xwe daxwaza xwe diyar dikin ji bo Rêber Abdullah Ocalan jî bivîne. Ew jî di nava hinek çalakiyên ku Kongra Star li bajarê Hesekê li dar xistiyê ji wan bû şevbihêrk bû, ji wan meş jî tê eyarkirin û gelek çalakiyên din jî di vê derbarî de hatiye hazirkirin ji bo rojên pêş de were li darxistin. Ji bo magahiyên bêtir bigirin Xalîda Botê ji Kongra Star bi me re ye. Ji bo zêdetir agahiya bide me derbarê vê vê pêngavê û çalakiyên ku Kongra Star dest pê kirine ji bo di çarçoveya ez dixwazim Rêber Abdullah Ocalan bivînim. Dema we xweş be. Dema we jî xweş be. Em bi xêrhatina we dikin. Ji xwe di vê çarçoveyê de kampanya ku ji bo Rêber Apo hatiye lidarxistin, kampanya li ser asta cîhanî ye. Ji xwe her wiha gelek çalakiyê me di meha Eylûlê de hatine hazirkirin. Him hatin lidarxistin, him hatine hazirkirin. Di dimnê vê kampanya de jî nivîsandina nameyan, nameyên ku bi destê jin, bi destê jin bên nivîsandin ji bo ku serokê xwe bibînin di bin dirûşmeya ez dixwazim serokê xwe bibînim li dervî Îmralî. Ji xwe kampanya me îro Wek nameyên ku bi destê jina hat nivîsandin, helwestê wan jina hat diyarkirin di hundirê van nivîsandinê ku hatin nivîsandin bi dil û can, bi yek dilî, bi yek dengî, bi yek rihî, bi wan tiliyên sererast, tiliyên rast ku karîbûn binivîsin, dixwazin serokê xwe li dervî Îmralî bibînin, hevjiyaneka jiyaneka azad bi serokê xwe re bijin, di dimnê civaka demokratîk, civakek wekhev, edalet, Ku em karibin jiyana xwe bi serkeftinekî em jiyan bikin di dimnê di nava aramiyê de, di nava civakek demokratîk, nava edalet û wekheviya civakê, di nava hemû pêkhatê me bi hevdû re jiyan bikin, Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Şerkes, hemû gelê me ku îro di hundirê Bakur û Rojhilatê îro jiyan dikin hemû bi hev re jiyanek xweş bi aramî. Ji xwe ev kampanya me kampanya nameya ku hatin nivîsandin ji xwe li pêşiya me jî heye 23 mehê ew nameyên ku li hemû navçeyê me hatine nivîsandin bi destê wan jina hemû name kom dibin û berî didin kantonê merkeza Menya Esasî ya Kongra Star di kantona Hesekê de ew name em pêşwazî dikin bi rengekî bi coş û heyecan bi ew nameyên ku bi bi yanî hatine xistine hundirê zerfad û berê xwe didin kantonê ku em karibin wan nameya pêşwazî bikin hejmarê nameyên ku derdikevin bi rengekî jinên ku haziriyê xwe kirine ji bo van nameya bi cilê xwe nî filklorî ku karibin wan nameya bînin kantonê û em bi coşek û heyecan em pêşwaziya wan nameya bikin û bi daxuyanîkî mezin em kampanya nameya em xelas kin û bi coşekî û heyecan û îhtîfalîkê mezin di hundirê kantona Hesekê de em li dar xin. Te got ew ê pênc roja berdewam bê, îro dest pê kir heta 23 mehê ye. Li navçeya jî 11 û tevlî kantonê dibe 12. Ew bajarê ku tê li darxistin yanî ser ser asta pênc roja hûn ê ev dawiya wê jî daxuyaniyek hebe. Ji xwe kampanya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî berdewam e. Kampanyekî ser asta cîhanî him nameyên tên nivîsandin, him şevhêrkê hatin lidarxistin, tên lidarxistin û him meşên ku bên lidarxistin. Yanî bi bi giştî di hîn berdewamkirina vê kampanyê hîn berdewam e. Hetanî ku em azadiya fîzîkî ya Rêbertî em misoger bikin. Ji xwe ev wek me got ev name jî tên bi dawiyekirina van name di 23. Siyê mehê de li hundirê Kantona Hesekê Kongra Star em hemleya nameyan xilas dikin. Bes ama kampanya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî ew hîn berdewam e heta ku em Rêberê xwe azad bikin, hetanî ku em Rêberê xwe li kêleka xwe li dervî Îmralî em li kêleka xwe bibînin, em û serokê xwe jiyanek azad, jiyanek demokratîk, em xewn û xeyalê van jina ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî, ji ber ku Rêber Apo bi hemû tedhiyatê xwe ji bo jin kir, ji bo azadiya jin kir, ji bo ku azadiya wê misoger bibe, xewn û xeyalê wan jina hebû ji bo azadiyê, îro bi Rêberê xwe re azad dibin û jiyaneke demokratîk jiyan dikin. Sibeha xwe nama dihat dayîn bi rastî jî me jî dît û we jî şopandin. Gelek jinan hestê xwe tu wan hestana yê çend heba bîne ziman, çi tê de digotin di nameyê xwe de, daxwaza wan çi bû, ji bo Rêbertî, ji bo ev pêngava ku ez dixwazim Rêbertî bivînim tu kanibi çend nameya wilo ku te dîtibi yanî tu ji me re bêje. Rastî ew nameyên ku hatin nivîsandin hestên wan jina tiştên di hundirê wan de bi rihê rihê azad bi serokê xwe re jiyan dikin, helwestê xwe di nava wan nameya de hatin nîşandan ku çi qeysî bi serokê xwe re girêdane, girêdayî ne, bi fikr û felsefa wî girêdayî ne. Yanî nameyên bi coş û heyecan, bi rihekî, bi rengekî ku karîbû hestê xwe bide diyarkirin di hundirê wan nameya de. Wek dibêje ez dixwazim serokê xwe li dervî Îmralî bibînim, ez jiyana xwe nî azad bi serokê xwe re ez dibînim ez azad im. Bi van nameya em karin bêjin helwestê van jinan hatin nîşandan. Bi rastî jî te behsa çalakiyê Kantona Hesekê kir a Kongra Star. Di vê hefteyê de gelek çalakî hat lidarxistin, ji wan jî îro ev çalakî bû û meşek jî heye. Tu behsa we çalakiyana bike ji me re? Rast ji xwe kampanya wek me got ya ku me dest pê kirî ji bo serokatî ji xwe me şevhêrkek li dar xist. Şevhêrka me jî ew jî li ser asta kantonê bû. Hemû jinên dayikên şehîda bû, dayikên gerîla bû, dayikên ku serokatî dîtibûn, hevdîtin bi serokatî kiribûn. Ew şevhêrka me jî ew jî bi coşekê bi heyecan bêyî mozîk, bi dengê wan jina, bi helwestê wan jina, bi lorînê wan jina gikarîbûn bigihînin hemû cîhanê bê çawa şevhêrkekî ji bo serokatî îro ro li dar dixînin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî û karibin bi serokê xwe re hevdîtin bibînin, serokê xwe li kêlika xwe bibînin. Di wê şevhêrkê de danîşandan bi fikrê rast, bi felsefeya Rêbertî, di bin felsefeya jin jiyana azadî îro ro ew jinana xwe dîtin ku li kêleka serokê xwe ne ti carî dev ji serokê xwe bernadin. Hetanî ku serokatî azad nebe ti carî ew jinaya xwe nabîne azad. Dema ku ew jin û serokatî azad dibe ji xwe dibe civakek azad, civakek demokratî, xewn û xeyalê me hemû tê de tê diyarkirin. Spas ji bo we. Spas ji bo te jî. Sax be. Belê Aras, ev jî nameya ku îro ji aliyê Kongra Star hatibû hazirkirin ji xwe dirûşmeya wê ez dixwazim a Rêber Apo dervî Îmralî bivînim. Ji xwe cinên ku îro name da danîn, navê xwe da danîn, ciyê rûniştina xwe yan cî mala xwe da danî, piştre jî name da danî, hestê xwe tê de diyar dikir. Gorî wê ew ê ev kampanya berdewam be heta 23 mehê, ew ê piştre li kantonê ciyê ku em anha lê dimînin, kantona Konkastra li vê dirê were komkirin bi daxuyaniyekê hemû kes jî bi cilê xwe yê û bergê xwe yê folklorî ew ê were bi heyecanekê ev name gişê were komkirin û ev kampanyê bi dawî bibe. Belê Aras. Belê. Gelek gelek spas nûçeganê me Silêman Tewîl got ev bi çalakiya han şopand û te bi temaşevanê me re parve kir.